Li ser banka vekîlê berê CHP û dadgerê Dadgeha Mafê Mirovan ê Ewropayê Reza Türmen, însiyatîfa bi navê ji bo demokrasiyê yekîtî hate avakirin. Gelek siyasetmedar, nivîskar, rewşenbîr, akademisyen, parêzvanên mafê mirovan û hunermend ji bo li Tirkiyeyê demokrasiyê ava bikin, li Stenbolê bi konferansê hatin gelhev û ji bo çareseriyekê mayînde li ser pirsgirêkên ku Tirkiye di navê de ye nîqaş kirin. Cîgira Serokê Koma Partiya Demokrata Gelan, Çağlar Demirel di derbarê însiyatîfa ji bo demokrasiyê yekîtî de axivî. Demirel got li Tirkiyeyê polîtika li ser dîktatoriyê dimeşe. Bejin ji görevê teravêtin ya jî bê huquqî, yani berê her tiştî ji bo HDP, ji bo Kurda, ji bo Aleviyan, ji bo ku demokrasî bixwaze, ê ku fena AKP û sarayê nefikire, hemû bi zor û zehmetê de dimeşîne. Ji bo wî hêlê jî berê her tiştî li Tirkiyê anha meriv nikare bêje ku demokrasî heye ya jî bi demokrasiyê tê meşandin. Tişkî wisa tune ye, li parlamento jî ji her tiştî dûrxistine, ji bo ku tek ji bo her tiştî ji bo yek însanê tê meşandin, ev jî dîktatörî ye. Anha ji bo ku dîktatöriyê ew qas tê meşandin û faşîzmê giran li Tirkiye amade xebatê xwe dimeşîne, ji bê wî rewşê jî anha li Tirkiye êku demokrasî, êku azadbûnê, êku aştî bixwazin, ev hemû ji bo wekhevîya demokrasiyê hatine berhev û ji bo îro jî li Tirkiye gelemperî em bêjin akademisyen bigirin heta partiyan, em bêjin ji huquqî bigirin heta ku bi çapemeniyan. Hemû îro ji bo jin, civan, ekolojî, ji bo demokrasî bixwazin, wekhevî û demokrasî bê ava kirin, ev hemû hatine berhev û li Tirkiyeyê xebatê baş bê meşandin. Her wiha di konferansê de piştî îlankirina rewşa awarte bin pêkirina mafê mirovan, kêmasiya rola siyasetê û parlamento ji bo çareseriyê kêm dimîne hate nîqaş kirin. Dadgerê Dadgeha Mafê Mirovan yê Ewropayê Reza Türmen li ser avakirina ji bo demokrasiyê yekîtî axivî. Türmen balkişan ser rewşa Tirkiye û got êdî rola siyasetê kêm bûye, lewma ji bo çareseriyê pêdivî bi hevgirtineke wiha hebû. Siyasetsizleştirilmesi diyorum. Di encama daxuyaniya însiyatîfa ji bo demokrasiyê yekîtî xalên wek rejîma zordestî, rêveberiya bêhîquqî, rejîma serokatiyê, rewşa awarte, bêmakezagûnî, êrişên ku li ser mafên azadî û demokrasiyê tê kirin û pasîvîzekirina meclisê derketin pêş. Her wiha însiyatîfa ji bo demokrasiya yekîtî diyar kir ku li ser van xalan dê bi siyaseteke nû li Tirkiye ji bo çareseriyê bixebtin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.